Ji xwe em yanî serdana me îro li navenda Kongra Netewî Kurdistanê KNKê li Rojavayê Kurdistanê ji xwe cara yekemîn bi rengekî fermî navendek navende vedibil vir. Ji bo kar û xebatên kongrê em li vê qonaxê de ji xwe li rewşekî wisa di vekirina navendê li vir em gelekî muhim û wate jî dibînin bi rastî û ji bo xebatên kongrê jî de ji bo rewşa giştî Sûriyeyê û Rojavayê Kurdistanê em giştî jî bêjin yan Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi giştî jî ji bo çareserkirina him pirsgirêka netewî, pirsgirêka Kurdî û ji bo giştî rewşa siyasî em karin bibêjin li Sûriyeyê bi giştî em wek rolekî muhim giring yê kenekê jî dibînin bi rastî him vekirina navendê li vê derê him ji bo kar û xebatê xwe giştî ji bo xebatê netewî de jî wê Em wê hêviyê ne ku karibe rolekî giring jî di vê merhela hesas de ku em tê derbas dibin û di vê alosiya ku giştî ku heye jî li herêmê de jî wê him di milê xebatên xwe de, di milê pêşengtî de, di milên siyasî de, di milê netewî de, di milên giştîn pêkhateyên ku li him li herêmê him giştî de em bêjin li Sûriyeyê jiyan dike wê karibe roleke pêşengtî rast jî di warê lihevhatina siyasî û netewî de jî wê karibe baş xwedî rolek pêşeng be. Em wê hêvî û baweriyê jî dene bi rastî. Em wê hêviyê jî dibînin ku wê karibe di vî milî de tesîreke baş jî bike li ser rewşa ku heye û em di xebatên wan de jî serkeftin dixwazin. Ji xwe xebatekî pêşiya wan xebatekî dîrokî ye jî. Û em wê di baweriyê de ne wê em ê karibin van hêviyê ku em dibînin jî wê li gorî vê xebatê bin û em serkeftinê di karê wan dixwazin û gelek spas ji bo hemû hevalên ku li vê derê di vê xebatê ji cî digirin em di kar û xebatê wan jî di serkeftin dixwazin û em spas dikin.